Rola dengdêrên Kurd di hemû hilbijartinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de girîng tê nirxandin. Her carê ku hilbijartin bên rojevê, siyasetmedarên li Tirkiyeyê jî bi zav û gotarên xwe li gor ku dilê Kurdan jî xweş bikin yan jî dilê wan nehêlin dibijêrin. Di van rojên ku behsa qeyrana aborî, hiqûqî û nemayîna demokrasiyê tê kirin de jî hilbijartin di rojevê de ne. Bibîne ku wê bi ser bikeve, yek roj jî derbas nake wê hilbijartinê pêk bîne. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, Tayyîp Temel balê kişand ku li Tirkiyeyê mafê demokratîk, maf û azadiyan ji bo Kurdan tên rakirin û bi danîna qayûman bi betalkirina parlamenteriya parlamenteran û bi girtina partiyên siyasî yên Kurd jî ew polîtîka tên dîtin. Temel diyar kir ku heger hikûmet ji bo dengê xwe zêde bike rêyekî bibîne dê hilbijartinên pêşwext jî bê kirin. Hemû hewldanên wan vala ne. Çi dibe bila be hdp wê xurttir, mezintir û berfirehtir xebatên xwe bimeşîne û bi dengdana nû jî wê dengeyên siyaseta Tirkiyê biguherin. Li gel ku girtina HDP'ê di rojevê de ye, dozên girtinê ji ber ku di rêziknameya xwe de daxwaza statuyê ji bo gelê Kurdan dikin û navê Kurdistanê li çar partiyên Kurdan, Partiya Azadiya Kurdistan pak, Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK, Partiya Komünîst a Kurdistan KKP û Partiya Demokrat a Kurdistan Tirkiyeyê PDKT jî dozên girtinê hatine vekirin. Dê nikaribin wan daxwazên Kurda û. Serokê PAKê Mustafa Ozçelîk jî da zanîn ku Tirkiye bi polîtîkayên li dijî Kurdan nikare bi ser bikeve û her desthilatdariya ku di van polîtîkayan de rik bike jî dê zêde nemîne. Ozçelîk anî ziman ku divê Kurd jî li ser nirxên hevbeş rêbazên nû peyda bikin. Fêndî ew sonda li parlamenteriyê Kurd diçin xwe û hebûna xwe û miletê xwe înkar dikin, mecbûr dibin înkar dikin ê ku diçin parlamentoyê. Ev zilmek e. Xeynî wê di vê dema dawiyê de dewleta Tirkiyê bi sîstema serokatiyê û bi helwestên desthilatdariyê nîşan da ku êdî hûn bibin parlamenter jî, hûn belediya jî bi dest bixin ji me re ne muhîm e. Em kînga bixwazin em ê hilbijartinê tune bihesibînin, em ê belediya we jî ji destê we bistînin û em ê parlamenteriya we jî tune bihesibînin. Ji ber wê aliyê Kurda divê bi hişmendiyeke nû li mesela binêrin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hilbijartin di rojevê de bin û şirîkên desthilatdariyê di anketê tên kirin de piştgiriyê xwe kêm kiribin jî pirsa girîng ew e ku dê desthilatdariya nû çawa nêzîkî pirsgirêkan bibe û di meseleya Kurdan de çawa gavan bavêje. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.